Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Ji bo we tevahiyan dibêjin roj baş. Di xeleka xwe ya îro ji bernameya Roj Baş Kurdistan balê dikişînin ser du mijaran. Yekemîn mijara me girêdayî pêşengeha Şehîd Herekol ya nehemîn ku îsal li bajarê Qamişlo tê lidarxistin û mijara me yê duyemîn jî girêdayî komekê ye, Koma Şehîd Welat e. Bêtir derbarê wê koma hanê de jî bi hemû hûrguliyê wê li ser jiyana hemû endamê ku tê de xebat dikin ji destpêka avakirina wê heta roja îro çi kar û xebatî dike. Lê mijara me yekemîn ya pêşengeha Şehîd Herekol. Ev pêşengeh her sal tê lidarxistin, her sal dibe ku li cih û deverên û dîrokên cuda be, lê îsal di bîstê heyvê de, di îro de dest pê dike û hetanî bawer dikim 26ê heyvê jî ev pêşengeh berdewam dike. Em bi hev re nas dikin pêşengeh bi çi armancî her sal tê lidarxistin, lê îsal herî bêtir bi çi armanc û sloganê wê were lidarxistin. Pêre pêre jî ev pêşengeh her sal bêguman bi geleke ziman, geleke pirtûk, geleke nivîskar, rewşenbîr dest pê dike. Îsal em balê bikişînin ku bi zimanên cuda gelo pirtûk werin pêşkêşkirin an na. Em bi hev re vê mijara hanê bi mêvanê xwe din dest pê kirin. Ji xwe mêvana me yê destpêkê Hevseroka Desteya Çandê Firyal Çolî ye. Tu bi xwe jî endama Komîta Amadekar ya Pêşegeha Şehîd Herekol e. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş ji bo we jî spas. Çawa ye rewşa te çi ye? Sax be spas dikim. Gelekî spas dikin. Mêvanê me yê duyemîn jî nivîskar Ebûdê Mexso ye. Tu bi xwe jî endamê Komîteya Amadekar ya Pêşengeha Şehîd Herekol. Ji bo we jî dibêjin roj baş. Roj baş, ser selam ser çava gelek Hûn çawa rewşa we çi ye? Baş in, pir baş e. Gelekî spas dikim. Mamoste Firyal em destpêkê werin cumle bêguman îro roja yekemîn ji vekirina ya pêşengeha Şehîd Herekol ya nehemîn e. Bêguman bi vekirina wê li her kesayetê pîroz dikin, her kesayet pê kêfxweş dibe dema ku her sal li ser rewşenbîrtiyê herî bêtir wisa ronahî li ser wê tê avêtin, li ser nivîsandin, helbest, çîrok. Tiştekî wisa dema ku li Rojavayê Kurdistanê neh sal yan jî neh gav ji bona were avêtin cihê kêfxweşiyê ye. Em wekî destpêk ji bona amadekariyên lidarxistina vê pêşengahanê ev çend heyvin hûn nava xebat de ne û çend heyvin hûn di nava hazirkirina vekirina vê pêşengahanê de ne û bi giştî hûrguliyê pêşengehê em ji we nas bikin. Di serî de ez spasiya we dikim hemî ekîbê Qenata Stêrk TV. Ji ber ku salane ev pêşengeh li dar dikeve, ev pêşengeh jî bûye ew ew çalakiyên yê sereke yan jî kar û xebatên ê esasî ê bingehî di nava civaka me de ku her kes jî salane li hêviya vê pêşengehê û vê vekirinê ye. Ji ber ku îro vekirina vê pêşengehê ye, îro di bîstê heyvan dehan de di du meha ya 26ê heyvan dehan di nava heft roja de ev pêşengeh li dar dikeve. Di bin dirûşmeya Pirtûk Kilîta Şaristaniyê îro em pêşwaziya vê pêşengehê dikin û deriyê wê li pêşiya gelê xwe vedikin. Komîteya Amadekar di nêzî sê heyvan heya çar heyvan jî hatin komkirin û hatin êdî li gel hevdû dema ku kar û xebat ji bo vê pêşengehê dibe em ne tenê dibêjin di nava sê heyva de lê ema di nava sê heyva de em gorî rewşa me heyî jî em hinekî zelal dikin. Got em ê karibin çi bikin, çi guhertinê têxin vê pêşengehê de. Lê ema îsal ji bo derfetê heyî jî, ji bo kesayetên ku xwestin kar û xebat û ev pêşengeh li dar bikev û yan jî bi ser bikev wek salane çawa derbas dibe, pêwîstiya me esasî jî ku em hinekî estetîkê biguherin yan jî cih û mekanê biguherin yan jî êdî em em tensîqê bi hinek cîhetin bi taybet re bikin yan jî Em kar û xebatekî cudatir ji bo vê pêşengê û rojê jî dirêjtir bi ji ber salê çûyî jî û salê berî wê jî rewşa ewlehiyê nehişt em rehet rehet kar bikin ya jî cihê wê jî di nava heyst salê borî jî di eynî cih bû li par li sala zana bû lê îsal weke îro li pêşeng yanî ev pêşengeha me ku li dar dikeve ya nehemîne nava neh sala di îsal cudahiya xwe jî li Parka Azadî ya Girtî em li dar dixin. Mamoste me werin cim we. Hûn bi xwe jî nivîskar in. Îhtîmal heye hûn bi xwe jî wekî nivîskar hem beşdarî vê pêşengehê bûne hem jî pêre pêre endamê komîteya amadekar in. Hûn bi xwe mesela pêşengeha Şehîd Herekoliyane hemîn çawa dibînin, nirxandinê wê destpêkê ji bona vekirina wê çi heye? Na pêşengeha Şehîd Herekol wateyeke xwe yê taybet heye di nava civakê de. Dema ku beriya neh sala me dest bi vê pêşengehê kir, Bi rastî em derbasî mala dibûn, em diçûn cem nivîskar, me digot hema pirtûkê xwe werîn vê pêşengehê. Yanî me digot çawa wê pêşengehek li dar bikeve û çawa milet li vê pêşengehê ka kî wê bê pirtûka bixwîne, hayê kê ji xwendinê heye. Lê armanca me ji vê pêşengehê ew bû ku em pêşengehê. Bikin wek wek evînekê di dilê ciwanên nûhatî de, di dilê civakê de, di dilê xwînera de ku karibin bixwînin. Armanca me ew bû ku em xwendinê bidin pêş. Ji bo vêna ji sala yekemîn heta vê gavê gavin pir mezin hatin avêtin. Mînakê ku ez bînim yanî ez muqarene bikim mînakekê ez bînim. Di sala yekemîn de 2000 navnîşan me anîn pirtûkê di sala îsal de nêzî 15 hezar 14 hezar û 700 navnîşan îro di pêşengehê de ne. Di sala yekemîn de 12 hezar pirtûk hejmarê wan bûn. Di sala îsal de 140 hezar pirtûk di pêşengehê de ye. Yanî hewldanin hê meztir hene ku em karibin vê pêşengehê hîn jî sal bi sal bêtir pêş bixin û berfiretir bikin. Belê. Mamoste tu ji kesayetên destpêkê ne ne wisa ye yê ku pêşengeh vekirine. Belê rast e. Yek yek ji damezînînerê ê pêşengehê me. Belê. Bi rastî di destpêka wê na de gava ku me ev pêşengeh ava kir em pir westiyan. Ji ber yanî kesî nizanîbû ku pêşengeh meredê kitêba çin yanî çawa kitêb yanî. Yanî kitêb çin mered û kitêb yanî çi ji hev dûr dibêjin. Yanî kesî wa bîr nedibir. Yanî kes lê xwedî dernediket. Heta em diçûn cem yekîtîna yan jî cem weşanxanana digot wek wek çi ez bêjim yanî ez ê rast bêjim vekirî bêjim yanî wek pêkenokekê bi me dikirin yanî yanî ma rojava û di nava vî şerî de teban di wê demê 2017 bû. Yanî Asta herî bilind yê goşer di Rojavayê Kurdistanê de dibû yanî. Yanî nava vî şerî de hûn behsa pêşengeha dikin, ma ka hûn bûne dewlet, ma ka çawa hûn ê pêşengeha ava bikin û vekin wê kî bê û kî neyê. Yanî rengek ji van renga bû. Ê yanî ew bîr û bawerî û vîna ku li cem e ew îrada me yê xurt me hişt ku ew pêşengeh li dar bikeve û bi saya desteya çandê û nivîskar û rewşenbîr û sazî û dezgeh û û milet bi giştî li vê pêşengeha xwe xwedî derketin, ji doma jî îro pêşengeha Şehîd Herekol giyayê asteke navneteweyî. Belê. Mamoste Firyal ez ê wê ji te bipirsim. Mesela li Rojavayê Kurdistanê pir mijar hebûn, qet derfet nebû ku her kes di wê mijarê hanê de xebat bike, xwe pêş bixîne bi hemû mijarên xwe. Yanî yek yek em wê rêz nakin lê ji wan nivîsandin, pirtûk, helbest, çîrok, stran û her wekî dîtir. Tiştên girêdayî em bêjin rewşenbîrî û hunerî bûn. Ji ber wê em her tim dibêjin mesela xaka Rojavayê Kurdistanê û qet kesayetên ku rastî aşiqê vî tiştê hanê, birçiyê vî tiştê hanê jî bûn. Îro em dibînin mesela neh gav, nehemîn pêşengeh Ji bona vê mijara hanê tê lidarxistin. Ev bi xwe mesela wisa pêşketinekî çawa di nava civaka Rojavayê Kurdistanê û taybet civaka Kurdî de çêkir? Ji xwe dema ku em dibêjin neh gav êdî neh gavên pîroz, neh salên bi wate, neh salên ku borî û îsal jî yek ji wan salê ku ekîd di asta serkeftinê de derbas be, dibe car carna kêmasî derkeve, wek ku dibêjin tiştek çar çardeh deh tune ye. Lê ema ji bo vî tiştê ku îro em di cîhanê giştî de çawa didin nîşandan û zelal dikin gorî rewşa heyî, em hinekî nirxandinên mêvanê ji derve dibînin rastî. Dema ke mêvanekî tînin ema qada çandê derbas bû bê me çiqa mêvan wek hunermend anîn, wek rewşenbîr anîn ema çawa yanî bi hemî beşên xwe jî ne tenê wek nivîskarekî ya rewşenbîrekî ema hunermend bi taybet Kesê ku ki hatin Rojava dîtin ecêbmayî didîtin yanî digotin em çawa ji derve dibînin li vê derê teqîn û şer û pevçûn e û êdî li kêleka yê jî berxwedanî dibe. Şer bi xwe ne tenê şerê gok e tê ra ji çekê û her li çepelê şer. Şerê gok îro em tînin qadê şerê hunerî ye. Şerên di nava civakê de dema şerekî taybet dibe Em dibêjin em hunera xwe di nava rê de biherikînin. Ema em hunera xwe wek rewşenbîr, wek nivîskar, wek helbestvan di beşê xwe yê govendê de em folklorê xwe diyar dikin û em şerê vî ku li hemberî me dibijî. Em parastina çanda xwe û hebûna xwe dikin ji ber ku çanda me tune bûye hebûna me tune be. Ji esasî xwendin. Dema ku em li pêş dixin jî ev jî yek ji wan tiştên esasî ne di nava ciwana de taybet asta xwendinê çawa li pêş ketiye. Em derfetê bidin wan îsal ji esasiyatê me bûn em hinek kobonata ji bo beşên ragihandinê bi taybet çêkin ji xwe hatin diyarkirin yan jî wek kesayetên bibin. Nûnerê me yî civakê îro jî ji wan kesayetên ê zanîngeha Rojava jî wek xwendekarê zanîngehê jî me derfet dayî wan em alîkarê van kesayeta bi xwe bin ji ber ku asta ciwana yî êdî di cîhanê giştî de tê xuyanîkirin û îro rehetî jî em çawa pirtûkê xwe diyar dikin, em çawa hunera xwe diyar dikin, em çawa diparêzin lê ema jî di hundirê pêşengehê bi xwe de dema ku ez bînim Ziman 47 ji sedî zimanê kurdî îro xuya dike. Ino bi rehetî em êdî bi zimanê xwe jî nivîsa xwe, hunera xwe û êşa xwe û azarê xwe û kêfxweşiya xwe jî tînin ziman. Belê. Mamoste ez ê werim cuma ez ê wê pirsim. Yanî kurt û kêmasî te hin tişt gotin. Yanî em bêjin kêm zêde. Te gotin mesela salê destpêkê çend hezar bûn, îsal çend hezar in. Lê bi berfirehî mesela hejmara pirtûkan, Pirtûk tenê nivîsandin e, tiştên nivîskarî ne, mijar in yan mesela çîrok û helbest wekî dîtin tê de heye û pêre pêre jî mesela çend ziman îsal di nava pêşengehê de peyda dibe. Na di sala îsal de em ê bînin ser ziman. Di sala îsal de ji xwe bi heme rengayî ew pirtûkê ku di pêşengehê de bi zimanê kurdî ne, zimanê erebî ne, zimanê tirkî yê, zimanê suryanî yê, ê frensî yê, îngilîzî yê, farisî yê ev van zimana hemiyan di hundirê pêşengehê de ye. Ji xwe pirtûk ew jî rengereng in. Pirtûkên dîrokî ne, lêkolînên, ferhengên, romanên, helbestên, çîrokê, kurteçîrokê, şîrovekirên yan dîroka berxwedanê yê. Yanî ew jî di hundirê pêşengehê de îsal wê cihê xwe bigirin û pir pirtûkên ê ku nih hatine şîrovekirin mînakê ku em bînin yê Ehmedê Xanî ya Cezîrî ku hatine şîrovekirin tedî berê bi ew bi tîpên ew ê erebî soranî em ji wan dibêjin hatibûn nivîsandin ha ew ew pirtûkana bûne tîpên latînî. Digeva bûn tîpê latînî Xwendina wan bêtir hesan e yanî û şîrovekirina wan jî bêtir hesan dibe. Ew jî îsal cê wan di hundirê pêşengê de heye û ya herî girîng pirtûkên cîhanî ê hatine wergerandin ew jî cîkê xwe yê taybet hene îsal di hundirê pêşengê de. Belê, wê îmzekirina pirtûka jî hebe? Belê rast e. Çend pirtûk? Niha li gorî programê ê pêşengehê, ji xwe program yanî pêşengeh rojane wê saet dehê sibê ve be heta nehê êvarî. Rojane ew semîner hene. Rojane saet 5 ê êvarî ew semîner in. Rojane saet 6 imzekirina pirtûka yê. Imzekirina pirtûka jî Em nikarin hejmarê bidin. Ji ber her weşanxanek yan jî her yekîtiyekê ku ê di pêşengehê de amade yanî ew ê pirtûkê xwe nîşan bikin. Berî wê birokê wê agahiya bidin me wek komîte amadekar adî rojê em ji wan re eyar dikin dibêjin filan cî filan cî. Yanî wê ne kêmî 15 heta 20 pirtûka di wê dikê de bên emzekirin. Eva bi kêmanî ku ez dibêjim. Kêmanî ez dibêjim. Em zekirin wê ew bê saet heft jî rojane ew wê hunerî hebe. Hunerî yanî hunermendek wê bê ne wê bê bisirê wê Belê. beşekî hunerî hebe. Û di hundirê pêşengê de yên giştî ev ê kobon jî ji xwe mamoste jî niha behs kir. Kobon jî bên binakirin bi taybet ji ciwana û ji xwendevana re. Ew ê ragihandinê re. Yanî ew beşê ku nû hatî ku hezkirê xwendinê. Ne wek kesên ku emrê wan, temenê wan pir mezin bûn ku çav nema dibîne. Ew jî wê bigihên wana jî lê taybet wê bigihên ê ciwanên nû hatî. Evana jî wek armanceke. Ji saet deh heta pênc hûn ê çi bikin? Çi tê? Mînakê ez ê bînim meselen roja 22 wê heyvê. Belê. Saet 11 bîranîna Seydayê Cegerxwîn e 22 meha ê meha daha sala ê sal de yanî wek sibe nadis be em bêjin saet 11 me bîranîna Seydayê Cegerxwîn. 22 heyvê bîranîna Seydayê saet 11 me bîranînê. Wekî din jî yanî program yanî çi di hundirê vê pêşengeyê de bibe program in yanî em dikin. Wê panel çêbibin danê sibeha wê panel jî çêbibin. Yanî programekî dagirtî. Belê. Mamoste zê hinek li cem te berdewam bikim paşê diçim cem heval Firyal jî. Mesela weşanxane te behsa wan kir, yekîtiya nivîskara jî hene, nivîskarên serbixwe jî îhtîmal peyda bibin. Ji bo wê ew hejmar li gel we heye? Belê niha weşanxaneyê ku îsal tevlî bûn hejmara wan 60 e. Lê hûn tev dizanên yanî sînor girtîne û rewşek taybet ev di heftî sê heftî rewşeke taybet derketiye. Hejmar neh jê ê di hundirê Sûrî aliyê beravê wan e û ê Libnanê neh ji wan nema karin bên. Hejmar ma 51 weşanxane û yekîtî û sazî û dezgeh îsal tevlî ê pêşengehê bûne. Ji xwe ê kesayetê serbixwe û yekîtî jî yanî mesela Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cezîrê heye, Yekîtiya Rewşenbîrên a Rojavayê Kurdistanê heye, ez te dibêjim Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûriyeyê, Yekîtiya Nivîskarê Kurdistan heye. Yanî hene yekîtî jî hene, ew jî her yek jî beşê wan a baş heye. Wekî din ji bo kesayet, kesayetên serbixwe ew jî ji xwe komele a Suryanî heye, a Ermenî heye. Yanî ev jî ê tevlî bûne û her sal jî tevlî dibin û kesayet mînakê wek mamoste Ebas Îsmaîl, mamoste Salihê Heydo yanî nivîskar in û ber bi çav in, xuyanî ne ew jî kesayet tevlî pêşengehê dibin. Ji xwe mêvanê pêşengehê jî her sal hene. Îsal jî mexabin yanî em pir kêfxweş bûn ked û xebateke mezin pir me da ji bo yî mêvana ku heta em bên yanî mêvanê me wê gava mêvan tên pêşengeha me zengîn dikin bi rastî zengîn dibin semînera didin danûstendin û sohbet û nivîskar û rewşenbîrê me yî Rojavayê Kurdistanê wana nas dikin têkiliya datînin ew mejî berfiretir dibe yanî nivîskar gava nivîskar re danûstendinê dike yanî armancin wan hene dixwazin tişt nabidine pêş. Lê mixabin dîsa jî ev meselê sînor li pêşiya me derketin hevekî kelema ava dikin lê em bi hêvî nidvan pênc şeş rojê evî pêşengehê ku pêşiya me belkî derfetin vebin ku ew jî bên. Belê. Heval Firyal em hinekî di warê mêvan û vexwendinê de li gel te jî berdewam bikin. Vexwendin mesela we sîstemekî çawa jêrdanî we xwest îsal mesela hûn bêtir vexwendinên xwe ji bona kê rê bikin, gelo ji bo parçeyê Kurdistanê yê dîtir jî hebûn an nebûn û pê re pê re jî mesela li gor derfetê li ber destê we û li gor agahiyê li ber destê we jî wê çawa be? Lê rastî mamoste anî ziman yanî li kêleka ne tenê weşanxaneyên ku me zehmetî jî îro bi wan re kişandiye. Dema îro pêşengeh vedibû ew weşanxane jî ne hazir be jî me gotî salê borî jî eynî ev tişt bi me derbas bû. Em cihê we vala dihêlin. Dema ku cihê kesayetekî di dil de vala dimîne helbet wê cihê xwe dagire. Ji xwe hazir be ne hazir be jî ew di dil de ne. Dema ku hewldanek wan hebe bixwazin werin ew ji me re dibêjin mînakeke ku bihêle her kes hezkiriye Rojavayê û Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji ber vê yekê me hewldanê xwe da. Ta roja îro jî hewldan dibin. Pêşengeh vedibe lê mixabin wê ev mêvan îro wê ne hazir bin. Dibi jî di rojê dawî diwerin yan jî di rojê demê pêş diwerin. Hewldanê me mêvanên ji Başûr bûn, hewldanê me ji mêvanên Libnanê bûn, him ji bajarê Hindirê Sûrî bûn, Swêda bûn rastî. Ema çawa ev mêvan hinekî zehmetiyê xwe dikişînin? Ji ber ku hinekî rewşa wan jî li wê dekê ew dibe û niha sînor di orta me û gelek cîhan jî dihat girtin. Lê ema heya roja dawî jî em hewldanê xwe didin em mêvan werin. Yanî çi awê bi hewayî bi werin derbas bibin bajarê Qamişlo û tevlî pêşangehê bibin welew saetek bi ji roja dawî jî û ew jî ji me re kêfxweşiyek e. Belê. Mamoste em hinekî armancên we yê kesayetî wekî nivîskar û ji ber ku mesela hûn bi xwe ji kesayetên destpêkê ne yê damezrînerê avakirina vê pêşengahanê. Armancê we yê kesayetî herî bêtir ku heta roja îro hûn di nava xebat de ne. Pir mirov hene meselen geleke dezgeh ava kirine, geleke sazî ava kirine lê gihiştin cihekî xetimî man xwe jê vekişandin lê ema tu tu hîna jî tê di berdewam dike. Armanca te yê sereke ya kesayetî çi ye? Na ji xwe neh salê ku ez berdewam dikim di hundirê vê komîteyê de û Pêşengehekê ku li ser navê kesayetekî, kesayetekî nivîskar ku jiyana xwe nêzî 36 heft salan nêzî 40 salî di ber welat de û nêzî 15 16 sala di zindanê Kurdistanê de heça pirçê Kurdistanê dîtî ku pêşengeh bi navî ew jî şehîd Herekolê ku ez cê xwe di vê komîtê digirim cî serbilindayî rûmeteke ji bo min. Ya di armanc yanî çawa şehîd here ku naskirina me jî pêr hebû, me baş ew nas jî dikir. Yanî çi qasî guhdan li perwerdê dikir, li nivîsa kurdî bi taybet dikir, em wan armancî wîna em di ber çavar derbas dikin û em dixwazin ew tiştê ku yanî tiştê ku wî danî ew şehîd ket em dixwazin li ser wê şopê ca wan armancî wîna pêk bînin, bicî bînin. Ji bo vê vena jî ev pêşengeha bi navî na hat hat lidarxistin. Wekî din di salê destpêkê de yanî em li pirtûkê kurdî digeriyan. Me dixwest ku pirtûk yanî em hema cihê xwe di pêşengehê de bikin. Ya em pêşengehekê ava dikin pirtûkê kurdî di nav de tune ne. A yekemîn ez behs dikim. Yanî pir kêm bûn. Pir kêm bûn. Yek ji armancê me ku em karibin zimanê kurdî, nivîsa kurdî û çapxane û çapkirina pirtûkên kurdî zêde bidine pêş. Ji bo wêna jî di wê demê de çi pirtûkê ku dihatin ji me re hema me çap dikirin. Erê. Me çap dikirin. Niha di van salê her du sê salê dawî çar salê dawî de ji ber ku pirtûk pir bûne ê kurdî yanî hejmara ê kurdî ana di pêşengehê de nêzî 42% 43 bûne ê kurdî. Yanî gavin pir pîroz hatin avêtin. Ne tenê ji Rojavayê Kurdistanê, ji Bakurê Kurdistanê, ji Başûrê Kurdistanê, ji Rojhilatê Kurdistanê, ji Ewropa na ana kesayetin hene ne ji Rojavayê Kurdistanê ne. Pirtûkê xwe ev demek şandin, şandin ji min re pirtûk şand û mamoste em dixwazin hûn bela bikin. Yanî di vê pêşengehê diyarî bela bikin bidin civakê. Yanî yanî ew jî beşdarî vê pêşengehê dibin. Ji bo vê na jî armanca me yekemîn ku em karibin zimanê Kurdî bidin pêş. Ya di dua ku bi pêşketina zimanê Kurdî de em karibin tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê dibe berxwedana ku dibe çîrokên birîndara ê li eniyê şer Yani tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê dibe ji hemû milan de roman meselen ez ê mînakekê bînim mîna romana min roman min nivîsandiye roman romana qelen min nivîsandiye li ser apê Usivê Guro şehîdê Usivê Guro bûye bavê bav û kalê 14 şehîdayî. Yani dema ku em li vê derê dimînin armanca me ku em bi zimanê Kurdî û li ser berxwedana ku îro Rojavayê Kurdistanê bi taybet û li Bakur Rojhilatê Sûrî dibe ku em karibin binivîsînin û têxin hundirê vê pêşengeyê û civaka me nas bike ku çi dibe û çi nabe. Ji bo vê jî armanca me kişi ev in. Belê. Heval Firyal em me bi giştî nirxandin ji bona pêşengehê kir lê beşê jin taybet. Mesela îsal jin xwedî rol û misyonekî çawa bû di pêşengehê de, nivîskarên jin, xebatê xebatê jin taybet di riya pêşengehê de çawa ye? Dema ku em dibêjin pêşengeha neh salan ji sala yekê de mamoste karibû binirxîn pişt re cihê jinê bi taybet yan jî cihê xwe di nivîsê de yan jî di her beşê ê Google pêşengeh derdikeve ew cihê xwe tê digire û salane jî zêdetir dibe. Îsal dema ku em dibêjin 40 ji sedî nivîsê jinê ye yan jî kar û xebatê jinê ye û ji xwe îsal taybet jî wek panêlekê yan jî semînerekê nîqaşek guftugo tê kirin bi ew Akademiya Jineolojî haziriyê vî tiştî dike. Bi daxwaza me û bi erêkirina wan him daxwazê wan jî berê hebûn salê borî lê derfet nebû gorî programê kêm. Îsal him me derfet da wan, wan xwe pêtir hewl da ku bibin alîkarî vê pêşengehê. Lê ema di komîte amadekar de û heya tevlîbûna pêşengehê û nivîsên jinê di hemî beşî de jî jin cihê xwe digirin. Em bêjin îsal 40 ji sedî jî nivîsên jinê ne û li ser kar û xebatê jinê jî hatine nirxandin. Belê. Mamoste pirsa ku berê ji te dihat kirin îsal ez dixwazim wê ji te bipirsim. Mesela te got berê dema ku destpêkê we pêşinyar kir pêşengeh bê lidarxistin her kesî digot nava şert û mercê ku em jiyan dikin çima bêtir bal kişandin li ser vekirina pêşengeha Şehîd Herekol heye. Ez jî dixwazim wê bipirsim. Meselen îsal Sûriye di nava rewş û em bêjin qonaxekê nû derbas dibe. Pir mijar di nava rojeva me de heye. Taybet mijara zimanê kurdî û welatparêzên kurd û netewa kurdî bi giştî û dîroka kurdî jî her tim û tim di nava çîrok û liv û tevgerê de ye. Li ser zimanê her kesî ev mijar tê gotin. Ji ber wê ez dixwazim wê bêjim, dema ku ev pêşengeh îsal ruxmî hemû şert û mercê ku Rojavayê Kurdistanê Sûriyê têr derbas dibe, dema ku tê lidarxistin, ev bi xwe xwedî armancekî û nameyekî çawa ye? Niha di çi pêşengehê di dinyayê de tên lidarxistin derfet ji wan re vekirî ne heta dawiyê. Yanî derfetê hem yê madî jî hem derfetê sînora jî hem derfetê. Bi giştî yanî derfet ji wan re hene, imkan hene. Niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê sala îsa de heta niha nimûne mamoste ji me nanî ser ziman sponseriya vê pêşengehê ew kompaniya Şemal dike. Dibin sî û sîwana Desteya Çandê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ya Kantona Cezîrê lê sponseriya a ku ji vê pêşengehê dike ya Şemal e. Kompaniya Şemal şerîka Şemal e û ev cara yekemîn e yanî. Ev heyt sal em bi xwe bi rê ve dibin, îsal ew bi me re alîkar in. Yanî piçekî wek dibêje hinekî bîna me derket. Yanî salê çûrî em em pir ciya de difetisîn. Bi rastî jî em difetisîn. Çima? Ji ber ana em mînakê bînin, em bêjin wela li Şarîqa, a Şarîqa pêşengeh tê lidarxistin, Kesên xerîcî ne tên bi dehê pirtûka dikirin. Dixwînin naxwînin me ne jî lê hema dikirin piştgiriyê didin weşanxaneyê xwe. Weşanxaneyê me ku tevlî pêşengehê dibin ê me di vê derê yanî bi rastî cana jê yanî dibi dawiya wêna dibêjî yanî em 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 tên em dixesirin. Em pera ji bêrîka xwe de tînin. Ha ew derfet ew tenî li cem me pir kêm e. Ji bo vêna jî me berê xwe dida hemû saziyê û dezgeh û rêveberiyê û yanî cê ku destê me digihayê me berê xwe da wana ta ku piştgirî ji weşanxaneya re bê kirin. Ev cudayek di navbêna pêşangeha a Şehîd Herekol û pêşangehên ê cîhanî de. Di hundirê vê pêşangeha me de niha mamostanî ser ziman in û jineolojiya tenê niha ne tenê ew jî yanî mamoste hene wê wê semînera jî bidin ew jî jin. Belê. Ew jî wê semînera bidin. Hem pêşketin ji aliyê jinê de di hundirê vê pêşangehê de cuda ye. Hem pêşketina zimanê kurdî û berhemên kurdî yê hatin wergirandin ji cîhanî û ê kurdî hatin wergirandin zimanên erebî ev jî cudahiyek wê yê taybet heye. Ya sêyemîn ku hîn pêşengehê dest pê nekiriye bi dehê kesayetên ciwan û ê zanîngehê Têkiliya datînin bi komîtê re pirtûkê filan tişt û filan yanî filan filan pirtûk hatine pêşengehê îsal ji bo me lazim in. Ev jî yanî wateyekê di in û çavê van ciwana li çî li vê pêşengehê kingî pêşengeh bê ew pirtûkê ku rê digerin dindirê pêşengehê dibimîne. Yanî bi giştî gavên aliyê zimanê kurdî û ji aliyê çandê de û ji aliyê xwendinê de û ji aliyê civakê bi giştî jî gavin pir pîroz de hundirê pêşengehê de tên avêtin. Belê ez bawer dikim ne tenê kampanya Şîmal piştgirî daye. Hejmareke baş ji kampanya hene. Sponserî. Erê sponserî ji ya Şîmal e. Erê. Ama piştgiriyên dîtir ji kampanyên cuda jî ez bawer dikim ne wilo. Erê. Cudatir jî hene. Derfet dan wan jî. Erê. Arasat wan a gelek. Erê rast e. Hem jî ji kargeha pêk jî ew sponserî bawer dikim heye. Em gihiştin dawiya bernameya xwe ji ber wê jî ez dixwazim axaftina wê dawî nas bikim. Rastî dem çû em xwe jî nehisiyan. Mamoste dixwaze herî dawî tiştekî bêje. Tiştê ku belkî îhtîmal em bêjin derfet nebû ku em wê bipirsin yan jî dem ji bona wê nema dawiyê de bêje. Na ew weşanxanê ku tevlî pêşengehê bûne ez dixwazim wê nabînim ser ziman. Belê. Ji her çar perçeyê Kurdistanê tevlî bûne. Ji Sûrî, Iraq, Libnan, ji Ewropa, Belcîka, Swêd yanî ji van dewleta tevlî pêşengehê bûne. Lê wek bangekê ez ê bang kim ev keda sê çar hevê ku em baz didin ku hûn dixwazin pêşengehekê layiq be li bejna şehîda, li bejna Rojava, li bejna Bakur Rojhilatê Sûrî û miletê wê na ku em pêşengehekê vî rengî em ava bikin hêviya me ew hêvî ku nivîskar û rewşenbîrê me û miletê me bi giştî biçûk û mezin û bi taybet jin ez vê jî dibêjim bi taybet ku cîkî xwe yî taybet di hundirê pêşengehê bigirin û xwedî li pêşengeha xwe derkevin ku em yanî em ku diherin em wana bibînin ji bo dilê me jî xweş bibe bi ser vê keda me. Belê gelekî spas dikim mamoste. Mamoste Firyal tu bixwaze herî dawî tiştekî bêje kerem bik. Ji xwe ya herî dawî mamoste tiştê ku di dil digiş anî ziman. Lê ema banga me ji îro de ta roja dawiyê jî. Em ne tenê kesayetên xwe rojane yê berê nivîskar û rewşenbîr bibînin. Em dibêjin gerek em milet giştî bibînin ser asta bakur li rojhilatê yanî Sûriyê em wan bibînin. Bakur rojhilatê ku em îro di nava şer û pevçûnê dijiyan dikin ev jî şer û pevçûnek e. Em bi hêviya serkeftinê ji hemî şêwirmenda û rewşenbîra û kes û kar û xebatê ku di vê pêşengehê de û taybet ji bo komîta amadekar li kêleka me heval gelek hene ta vê gavê jî baz didin û dixwazin bigê asta serkeftinê. Hêviya serkeftinê ji hemî kesên ku hewl didin ji bo bi serxistina vê pêşengehê û sersaxiyê ji malbata Şehîd Herekol re Ez dixwazim ku ew bû mînaka me yê cîhanê bi giştî ku em piştgirtiya vê pêşengehê bikin ku ew bû nivîskarek bû, rewşenbîrek bû, helbestvanek bû, hezkiriyê nivîsa kurdî bi taybet bû, êdî bû şahîdê welatê xwe, şehîdê vê xaka pîroz. Îro bi saya wî jî em gişt li vê derê jiyan dikin û vê pêşengehê li dar dixin. Spasiya qenata we dikin. Gelekî spas dikin ji bona peşdariya we, her wiha serkeftinê ji bona pêşengehê jî hêvîdar dikin ku heta 26 heyvê jî deriyê pêşengehê bawer dikim ji bo her kesî vekiriye, her kes dikare serdan bike, binere ji nêz ve li her pirtûkekê binere, temaşe bike. Dubare gelekî spas. Spas. Gelekî spas dikin. Bînerê me em diçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin. Dubare spasiya mêvanê xwe dikin, lê temaşe dikin û vedigerin bi mijara xwe yê duyemîn. Temaşevan û roja bi xêr, demê we xweş bin, hemû katê we xweş bin. Em ê bi hev re demek xweş inşallah derbas kin. Bi dosya çîrok, bi çîrokeke nû, bi serpêhatiyeke nû ji yên gelê me û ji yên gelê cîhanê de ka em ê têkevin têkesta vê çîroka xwîn û çîroka me îro çi ye? Belê. Dibêjin camêrek hebû berxê xwe wilo qelew kiribû, dermale kiribû, xwest daxe sûkê û bifiroşe. Belê belengaz bû. Dibê çar hebê dizekî fenek bi rê didîtin çavî û berxî ketin dilê wan bijiyayê got bi Xwedê em ê vî berxî jî bistîn. Bes çilo divê fenkê lê bikin. Rebeno riya got têr diçû sûkê yek li vê qurziyê sekinî û yek li wê qurziyê û yek li wê qurziyê yek li wê qurziyê çar qurziyê gowîlo dorpêç kirin. Derbas bû barbara berxê wî yê dibê yek ji wan dizeka derbas bû pêşeya dike xêr law têr kê filan kes xêr kuro. Xwedê ji herim vî berxê xwe bibim sûka bezê bifiroşim ma wa qelew bûyo. Wey berxê çi kuro? Got ma berxê lew. Got ma çi? Got kûçikê lew. Got ya berxê. Wallah kûçikê. Weyla. Berxê ya got ne sûka pez û xwe nehetikîn. Îca kîbîra berxe te feker. Jî û ehmeq bû, belengaz bû, hîç kişî ne serî bû. Feqîro vegeriya a dîn roje got ya wala van çi serê min kir. Roja dî dibê derker derbas bû ji wan sikaka ketine pêşiya wî dê yek ji wana ê didiwa ew fenekê didiwa. Gotî her kula ew. Wala zî hem sûkê berxê xwe firoşim law heqî ji min re lazim e. Got ma ev berxe kuro. Xwe lê nelaw eqlê te bi. Got ma çi yê? Got rovî kur. Rovî çilo. Got em ji te dibên rovî. Ka min ji te sûnd bixwe tu çi sûnd dixwazî min ji te sûnd bixwe. Ev ya rovî ve. Gulu pepiko dîsa ket şik û gumana. Eylo rabû dîsa vegeriya malê dîsa çû rokê dua siya ma pîrikay ku kurd dîn bûyê. Ya dê got bi Xwedê ma yek derewîn di do derewîn. Yexî bi Xwedê xuye ye bira ez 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 ê bihet dikim. Kuro got de ka bi bifiroş û wer mala xwe ji xwe xerc bikire. Rok din jî da ser kezeba rê çû. Yek ji wana ket pêşiya wî de. Hey, bi ku dilo? Got bi ku de got her ket kişik û gumana. Got min belkî em ji xwe em em vê bextiyê xwe bifiroşin. Em ber xwe bigerîn. Kenya bû hêr hêra Berx qey dîn bûyî. Çima? Got ne berx law. Çi? Ev ev wawî ki vaya. Wa yekî go wawî ki, yekî go rovî, yekî go kûçikê. Got Xwedê ez ez har ez. Got ma ev şîna got Xwedê pîrika min jî serê min dixwin dera Xwedê zira min veger malê û nema dînim û zê bavê min ew. Hêrê got ez te dibêjim got wabî kê. Rabû vegeriya malê qeherit biece ew pîrika xwe ûr hev dikim hêrika aqil ser kum re yê. Cara çara got vê neqlê ez ez xelas ez ez ê bibim berxê min ê. Dibêje çû cara çara jî rê kirin û çû xwe da alîkî xwe da alîkî ewana binçav kirin muraqebe kirin ê çara jî ket pêşiya wî ewana gelkî guh livin. Bîra yanî kûr û dûr dibin wî xapandin wî wilo wek propagandakê jêr çêkirin siyaseta xapandinê wî li gumanê û şikê qelibandin û îro ro mixabin wilo çê dibijî. Ya birê çara got kudê birayê delal ku divê germa hanê wala ma kudê zî hem sûka pes tê çi bikê ez ê berxê xwe firoşim. Wê wê Goya wele duay got qey feqîr û ka min e û qey çi bela tê qey tu nexweş ê çima ya bo çima hatî. Got lav ne berxî ya xî. Çêrîka herçayî. Ew got îca Xwedê îca rast ê. Xwedê rast ya xî va ne yek ne di do yekî got kûçî yekî got hirçê yekî got rovî yekî got awî ki rabû ji qehra rebin û serê berxê xwe berda û ji qehra re bi çolê ket, belê wan dizeka ew berx birin û ji xwe re şer jê kirin û xwarin û ew belengazê han di wan şik û gumanên xwe de winda bû. Gelek cara, gelek cara ji gotinê xelkê û ji gotinê tewşomewşo û ji gotinê xêrnexwaza û çavnebara û zikreşa hingî heqîqetê û rastiyê li hevdû dizîvirîn û li bungehê hev dixînin, dihêlin ku xwediyê heqiyê, xwediyê heqekê jî Li gumana û şikûka biqelibe û xwe winda bike, divê gîlkî mirov şiyar be û mirov xwedî prensîp be û mirov xwedî sewabit be, kes mirov nexapîne û kes mirov ji a rast neyne xwarê û mirov jê nede alîkî ji bo wek xwediyê wî berxî li mirov neyê û ew Çetana û ew dizana keda miro û pezê miro û berxê miro nexwin. Em hêvîdar in sûdgirtinên pir bi qîmet û hêja û fêde em jê bigirin ji bo ku em di jiyana xwe de wek dibêjê bikin praktîk. Ta carek din em hevdu bibînin. Gelkî bi xatirê we rojê we û demê we xweş bin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em bi mijara xwe yê duyemîn li pêşberî we ne. Di mijara me yê duyemîn de destpêka axaftina xwe de me got em balê dikişînin li ser komekê, koma govendê ye. Lê destpêkê de me anî ser ziman me got koma Şehîd Welat e lê bibûrin ji bona vê şaştiyahan Koma ya Tolhildan li gel me amade ye. Em koma Tolhildan bêtir nas dikin. Ev koma han ji kengî de hatiye avakirin, xebatên çawa di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de kirine, di nava rojên taybet festîval Newroz û tiştên dîtir de, di festîvalan de, di şahiya de govendê çawa gerandine, çi qeyse herêm li vê dera dane pêşkêşkirin, çi qeyse xebat û çi qeyse ked dane pêşkêşkirin ta ku gihîştine armancê ku heta roja îro ev koma hanê koma Tolhildan li ser lingê xwe maye. Di festîvalên herî dawî de jî xebatên xwe dane pêşkêşkirin. Em mêvanê xwe nas dikin, pêre pêre jî hemû hûrgulî û tiştê maniye ser ziman ji mêvanê xwe ji devê wan nas dikin. Ji xwe mêvanê me yê destpêkê Fayîz Hisên e. Tu bi xwe mamosteyê govendê di koma Tolhildan de. Ji bo te dibêjim roj baş mamoste. Roj baş. Hûn çawa rewşa we çi ye? Sax bin spas, baş im. Gelekî spas dikin. Mêvana me yê duyemîn jî Rosêl Hesen e, tibxwe jî endama Koma Tolhildan e. Ji bo we jî dibêjin roj baş. Hûn çawa rewşa we çi ye? Baş. Gelekî spas dikin. Mamoste destpêkê bêguman bi xêrhatina we dikin. Kêf xweş bûne ku hûn îro bûne mêvanê bernameya me. Ji bona wê em dixwazin wekî destpêk Koma Tolhildan ji we nas bikin. Ev kom mînak ji kengî de hatiye avakirin. Di nava çi qeyse guhertin û veguhertina de kom derbas bûye hûn bi xwe bînin ser ziman kerem bikin. Sağ spas. Serî de em kêfxweş in îro bernama Stêrk TV beşdar bûne. Ji xwe slavê me ji hemû temaşevanê Stêrk TV re hene. Di serî de di 87 de navê komê Koma Cezra bû. Herêma Cezîrê ji ser navê Hesekê berê me digotin Cezî gotin Cezîrê. Navê xwe Cezra bû. Di 87 de hat damezrandin. Ji xwe di notî de ew raperînê li Bakur çêbûn, serdanê Bakur çêbûn, navê ji Cezra bû raperîn di notî de. Ji xwe pênc sala berdewam kir piştî ew raperîn ew serhildanên li Bakur bi ser keft navê xwe me guhert kirin tolhildan. Li ser ew ew guhertina hat çêkirin tola hat hildan tola hevalê me hat hilanîn. Li ser vê esasê navê bû tolhildan. Yanî di 80 70 de cezra bû, di notî de bû raperîn, di not û pênca de taybet not û pênca bizzat navê xwe bû tolhildan, koma tolhildan. Di wê demê de hat mezrandin koma tolhildan. Belê. Mamoste ez ê wê bipirsim. Mesela te dî car carna kom dema ku ava dibe bi navê xwe navdar dibe û taybet mesela ev kom kevn e ji heşteyê ve wek te anî ser ziman ev koma hanê hatiye damezrandin. Guhertina nav ji bona komê bandorekî xwe yî neyînî rast e yanî mesela çîrokekî wê xweş heye. Ev yeka hanê tiştekî xweş diyar dike. Lê bandora xwe yî neyînî jî mesela li te'del komê nekir dema ku navê wê pir hate guhertin. Rastî ev bêjin huner huner eynika civakê ye û huner bersiva civakê yanî. Ê demê ew raperînê gol destpêkê me got navê xwe Cizra bû li ser bajarê Hesekê ser herêma Cezîrê navê Hesekê bû. Ew dema dema ew kom a Cizra hebû ew raperînê hatin kirin raperînê hatin çêkirin. Ji xwe wê çaxê navend û wek niha tune bûn navend û bajar û sazî tune bûn. Tenê kom hebûn diriya biriya şoreşê behs dikim. Em mecbûr yanê bêjin em çawa vê raperînê vê serdanê ku li Bakur hatine kirin em bi nav û deng bikin em yanî bêjin em propagandakê çêkin jê re em berfireh bikin em dixwazin dinya alem hemî vê bibihîzin. Diriya wê komê re diriya guhertina navê komê re û derketina wê komê li şahiya û Newrozê de ew navê raperîn dihat dihat ber çavê her kesî yanî. Ji xwe me wê me rojî de hinekî berfireh be nîqaş yanî bêjin çawa ew serdanê ku hatine kirin Me tanî pêş miletê xwe jî dikir yanî nav rastî bandorekî mezin hebû û ji xwe piştî ku ew ew raperîn hatin yanî ser keftin me navê kir tol hildan yanî ew jî gorî guhertina demê yanî pir baş bû û ji wê çaxê hetanê ji xwe navê tol hildane û ji xwe navê tol hildan jî rastî bo me jî navekî pir giran e navekî pir yanî em hemet nêzîkî vî navî dibin tol hilanîn yanî demê to yek tol hildîne û ji xwe em yanî çawa em taybetmendîkê me tiştek herî me balkêş tê em tola xwe tişê li erdê nahêlin. Tola şehîdê xwe, tola hevalê xwe tu jî li merdê nahêlin. Li ser vî esasî em pir ji vî navî hez dikin û heya niha jî ser vî navî mayî, navê tola dan mayî. Belê. Em ê werin cim we jî Rosêl ez ê wê ji te pirsim, ti mesela tu ji kengî tevlî vê koma hanê bûye? Ji 2020. Wê çaxê tu biçûk bû, temenê te jî îhtîmal heye biçûk bû dema tu tevlî wê bû. 2020 heta roja îro yanî pênc şeş sal in tu xebat di koma tolhildan de dike. Ji me re behsa rojê destpêkê bi kê ji te re pêşniyar kir ku tevlî vê koma hanê bibe? Em diçûn hefla. Yanî me wan ser dikê didît cil û bergê wan wilo ji hev hez dikirin. Wilo gelkî kêfa min ji govendê re hat. Mamosteyê me jî me şecean ser. Yanî ez çûm tevlî wan bûm gelkî xweş bû yanî. Bêjin ji nîqaşa destpêkê te yekser te gozê tevlî bibim ne wisa ye te jê hez dikir. Mesela di nava şeş sala de Te destpêka tu çû te govend nas dikir, te tiştek ser wê nas nedikir, te xwe perwerde kir. Di nava şeş sala de meselen te çi jiyan kir di nava komê de? Kê te perwerde dikir, perwerdekirina we çawa bû, asta xwe niha tu çawa dibîne? Yanî ew şî me tiştek ser govendê nas nedikir. Piştî em tevlî bûn me yanî ma em hatin derbandin û yanî Mesela kê wê çaxê perwerde dikir? Mamoste ser perwerda we? Belê. Mamoste bû. Şiva şagirtan bû Rûsê. Belê. Ana yani gelkî fêr bûm ez baş bûm yani ne wek berê ye. Belê. Şixwana giyayî astekî rastî caneka bûyî mamosta zarokan cana ew zaroka perwerde dike Rûsê. Grûpekî wenî baş jê bû. Tevlî mehrecana him a Zerhunera Havînê jî bû û him jî festîvala a zarokan a Hîlala Zêrîn û Hereka Tevçan pê rabûn û bi xwe jî grûpê her du mehrecan jî tevlî bû. Rastî jî grûpa ye jî astekî serkeftî derbas bû yanî baş bû. Belê. Ez vê ji xwe ez vir de pir kêfxweş dibim dema ku me şagirtekî me bibe mamoste û bibe astekî baş û komekî baş encamekî baş bide rastî em jî kêfxweş in yanî encamê vê kar û xebatê. Belê. Rosêl mesela mamostê te hebû îro te mamoste ye. Ev ji bo te cihê çi xweşî kêfxweşiyê ji bo te malbata te? Gelkî xweş yanî wek yek wan merov derbî û yek yanî merov şiûrê wan nas dike çiqasî xweş û wilo. Tevlîbûna we ji bona festîvala mesela koma ku tu bi xwe mamoste mamostê wan e. Mesela ya Zarhunera Havînî jî ev kom tevlî wê bû û hem jî ya Hîlala Zêrîn pê re bû. Tevlîbûn çawa bû? Behsa wê koma xwe yê biçûk jî ji me re bike. Baş bû tevlîbûna yê baş bû yanî di mehsê me em ser derivandin. Gelkî baş bû koma Şehîd Çinar e navê wê. Yanî gelkî serkeftî derbas bûn û xweş bû. Belê. Mamoste ez vedigerim cim te ez ê wê ji te pirsim. Tu ji damezrînerê vê koma hanê ye yan na? Koma Tolhildan ez ji damezrînerê bûm yanî koma Tolhildan. Bes yanî ez ji not û pênca not û şeşa ez tevlî vê komê bûm. Ji xwe demê berê sala kemîn ez tevlî vê komê bûm. Erkê min tenê vekirina perdê û girtina perdê bû Newrozê de. Salekê tenê ev digirt û vedikir. Min dît beşê govendê hebû, beşê şano hebû, beşê muzîkê hebû. Pirê tirşî bala min kişand govend bû. Ez hesiya ez xwe di govendê dibînim. Min ji wek Var Husên gotî min cil û berg hez kir, min ji muzîka wê hez kir, min ji herekatê hez kir. Min pêşniyar kir ez jî dixwazim tevlî vê grûpê bima govendê bim. Ez demekê temenekî biçûk bûm, mesela refê şeşa bûm yanî. Temam ez tevlî bûm. Salekê ez şagirt bûm, wek şagirtekî adî bûm. Ji hezkirina me û ji govendê re eşqekî mezin ji vê govendê re hebû. Sala piştî wê rast ez tevlî bûm ber bi siyarê û berdevkê vê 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 grûpa a govendê. Ez bûm berdevkê komê. Ji ber inkî tecrübe hebûn herekatê min jî inkî xurt bûn. Hevala dît qewetek li min dihat dîtin û ev karê vê grûpê meşîne. Sala piştî wê ew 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 dan min gotê erk tê vê vê komê tê perwerde bike. Min got tamam. Ji xwe wek demê berê jî ev govendê me nî resen tune bûn yanî fliklor tune bû. Tenê herekatên spor hebûn me dikirin yek û me ser govend dikirin yanî wek bêje çawa îbtîkar wek bêje me ji ber xwe ve ev kom çê dikirin. Irtîcalî bû yanî. Piştî wê sal bi sal yanî ew me hevdûr meşa me qedan rastî hinek pir zehm û zorî zehm û zorîtî me dît heta em giyan asta yanî berê biriya şoreşê jî me pir zor û zehmetî dît taybet wê çaxê tenê kom hebûn wek niha sazî nebûn em hatin berçavkirin û em hatin leşk yanî îşkencekirin axaftinên nexweş dihatin kirin ji milê sîstemê de gelek cara cinatorê me ji qazî ve tefandin Biriya biriya şoreşê ser esas vê behsa vê komê dikim ji te re. Yanî hinek astangî mer derbas bûn. Heya ev ez behsa biriya biriya şoreşê dikim. Ji xwe ji wan kesê ê yanî Mosînê vê komê jî hevalek niha bi nav û dengê asta herî jor de jî heval Aldar Xelîl. Ew yek ji wan kesên muesisê koma Cezra bû û koma Raperîn paşê koma Tulindan. Yani yek ji wan hevala jî mamoste mamoste menî mezin mamoste Aldar Xelîl siyasetek hunermendek hunermend yani siyasetek siyasetmedarekî pir mezin niha nav dengê û hinek kesin jî hene niha di mergeha welat jî kar dikin xebat dikin mîna mamoste Ehmed Melle ew jî ji kesên ew ên berê yanî kevnare bûn û yek Ebdulselam bavê Ocalan ew jî pêre alîkar bû. Mamoste Ebdurezaq ew filmekeyî jê bêjin Ebû Lêl ew tê temaş ew jî ji yek ji wan muessîna bû. Kî din jî bêjim ev hinek navê tên bala me ev nav bûn. Bes ez ez ne ji kesê ê destpêkê me bes dikarim bêjim ji koma Tolundan de 95 dema ev nav hat guhertin wê çaxê ez temenekê biçûk tevî bûm hêdî hêdî ez di vê komê de mezin bûm heta rojê. Belê, yanî hiqûy se sal ji emrê xwe te bi komê re qedandiye. 95 te got ne? Rast e. Belê, û em di sala 2025 de yan 20 sal ji emrê te di vê koma hanê de hatiye qedandin. Emreke te pê re qedandiye. Cihê kêfxweşiyê rastî dema ku mirov dibîne komek hiqûy se sal li ser lingê xwe maye û bi kesayetê te anî ser ziman bêguman em ji bona wan silavê xwe jî dişînin. Û spasiya wan dikin rastî ku wan bi xwe jî ev kom da ava kirin û kesayet li dora wê kom kirin, kesayetên mîna we û hevalên yê derdora we jî ku hişt ev koma han li ser lingê xwe bimîne. Te behsa geleke zehmetiyan kirin. Meselen ji wan zehmetiyê ku wisa tê bîra te belkî te bi xwe jî ew zehmetiya hanê jiyan kiriye çi ne yê berî şoreşê? Niha me got berê şahiyê me çalakiyê me ê herî mezin berê Newroz bûn. Ji milî rojbûna serokatî û rojbûna partî, salvegera partî evana hemî pazê tebaxê wana tiştin wisa şahiyên me çiku çêdikir me ekter ji pirê cara me li Çolbistan çêdikirin, milê Çolbistana me çêdikirin. Lê şahiyê herî mezin Newroz dihat derxistin. Beriya Newrozê bi hefteyekê sîstem hewl dida û tevleviya çêke li bajarê Kurda çêke. Ji bo ew Newroz yani em dernekefin yanî. Rastî 2080 mînak bînim bîra xwe 2080 beriya şoreşê ew komkujiya li Qamişlo hat kirin û tevlêvî bû Qamişlo çêkirin û hevalê me gestin asta şehadetê. Li Hesekê ji tevlîbûnek çêkirin heval milet rabûn ser piya. Hinekî hinek hemlat ê îtîqalê dest pê kirin. Gelek hevalê me ê girêdayî PKK hatin girtin min çav kirin. Ji xwe wê dê min em jî hinkî me xwe da alî ji ber sîstemê me hefteyek Newroz pêşiya me bû. Hevala ku hûn jî kanin xwe bidin alî heta ev Newroz serkefe. Hinek malbat rastî hinek malbata jî tirs xistin dilê wan de zarokê we gerek dernekevin Newrozê û gerek wilo. Hinek endamê me jî rastî hinek paş vegeriyan veqetiyan. Di malbat malbata me jî hebû malbatek din jî hebûn kêleka me. Ji xwe niha ew kesê kêleka me sekinî bû ji Lazgîn niha li Ewropayê ew li Ewropa jiyan dike Lazgîn. Ew ez wî her du wê çeqê wek berdevkê komê bûn. Em mecbûr bûn hefteyekê de me malbata xwe xwişkê xwe û birayê xwe û qîzapê xwe wan me hemî kom kirin. Me perwerde da em bes em Newroz gerek nesekin yanî heval bêjin çi çi ayî be nabe Newroz bisekine. Dinya jî xerb gerek Newroz derkefêne. Em roja Newrozê gerek em şahiya xwe li dar xînin yanî. Rastî me wek bêje me bi bi heyecanekî xurt û bi qotekî xurt em di dijî vê stemê sekinîn û me Newroza xwe jî derxist. Û rastî jî Newrozekî herî mezin û herî xweş 2008 li bajarê Hesekê axir sal me li Kewke çêkir. Yanî roja dawî li Kewke bû. Sala dawî li Kewke me çêkir. Piştî de yê em zîvirîn hatin bajar. Sedê wan wê çaxê şoreş dest pê kir jî me li bajarê wê çaxê me derxist. Sala dawî li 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 Kewke çêkirin 2008 bû. Yanî tevlîbûnekî yanî bi 25000 bêtir kes tevlî bû wê wê Newrozê bû û heta yanî spasî ji me re ji cor ji Qendîlê ji me re spasî bo Koma Toldan hat li ser wî programê qedimandin û ser ew heyecana ku kirin û ser ew miletê ku tevlî bûn jiyanî. Rastî tim jî beriya Newrozê ew beriya şeyekê bi hefteyekê sîstem li me digeriya. Me nas kirin damê komêkî bikîne li me digeriya dixwest me bigirin min çav bikin ji bona ew şahî negihê serî. Belê. Rastî zehmetiyên pir tanî ser ziman yanî dema ku tiştekî wisa tê kirin lê hîn jî mesela we berdewam dikirin û xwedî biryar bûn. Rixmî çi qeyse zehmetî binçavkirinê ku belkî îhtîmal ji bona we û malbatê we jî hebûn hate berdewam kirin. Em diçin li dosya xwe temaşe dikin û vedigerin mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşî amade ye ka em lê temaşe bikin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Ê leheng ew e ko dema hesin sor bû rahilê. Kesê leheng kesên ko di çareserkirina pirsgirêkê de destê xwe dixin bin kevir û fedakariyê dikin. Leheng xwe li ber tiştên ku her kes dikare bike danayne. Çavên wî her dem li bilindahî û li kirina tiştên ku kes nikare bike ye. Jina mêrê çê derî li ser piştê. Mebesta pêşiyê me ji vê pendê ev e. Mala mêrê çê derî vekirî be û li ser piştê be jî, diz û daberz newêrin bikevin mala wî, navê wî yê baş û mêrxasiya wî mala wî diparêze. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan em mijara xwe jî berdewam dikin. Ez ê dubare vegerim cim te Rûsêl ez ê wê ji te pirsim xebatê jin di komê de ji me re nirxandin ji bo nayê bik. Hijmara jina mesela Tu ji me re bîne ser ziman jin xwedî perwerdeyekî çawa di nava komê de dibînin û pê re pê re jî mesela jin xwedî rolekî çawa di komê de ye di nava xebatê ku dike. Koma me em deh jin tê de ne. Yanî perwerde em baş dibin. Hinek hene qels in yanî canê wan neyê govendê ne. Em ji bo mehrecanê wan jî yanî zêde ehlê wan nedihiştin herin. Em çûn cem wan, cem malbatê wan yanî me gelek zehmetî dî heme wan qana jî dikir ji bo bên mehrecat û çilo yanî gelekî baş e govenda me û em hîn giş wek xwe ne em dehjinin. Belê. Tiştê taybet bi jinê di govendê de heye herêmên taybet bi jinê di koma we de bibûrin yê xweser heye? Na. Tune ye beşê taybet mamoste belkî Rosêl piçekî wisa fedî dike îro di bernama me de. Rosêl reketê heyecanê de. Erê. Demê berê çawa şahiyên taybet cuda bi jinê hene. Bi jin mînak heştê adarê. Erê. Ez jî behsa wan rojê mesela rojê taybet hene. Na va Rosêl behs kir koma me giştî ye. Erê. Yanî deh jin deh xort in. Erê. Ji dervî kesên ku yedek ji wan hene. Demê dibe şahiyek taybet ji bo hevalê jin xwesertiya wê komê çawa çêdibe. Hevalê jin ji giştî xwe vediqetînin, provatê xwe cuda distînin xwesertiya wê yanî çawa parastina xwesertiya xwe dike. Dibe yanî çawa bera jin jî kare rola xwe rabe. Jin jî kare govendê bigire bê hevalê mêr. Yanî kare vê çê bike. Di vir de xweserî çêdibe yanî bi xweser. Heştê adarê de giştî dernakeve vê şahiyê. Rast e girêdayê giştî ne bes xweseriya wê jî heqê xwe yanî parêze derdikeve şahiyên ê jinê. Rastî xweserîtî ji me jî heta di civînê xwe jî xwesertî heye, di xebatê xwe de xwesertî heye. Niha ez bêjim ez wek berdevkê navenda xabriya çand huner tiştên xweser jinê hene ez tedexul nakim. Hevalê jin bi xwe hevalek jin heye kêleka me hevserok e ew tedexulê pirsgirêkê hevalê jin dike. Ji ber xwesertî wanî cuda heye. Em nikarin tedexulê xwesertî wan bikin. Rastî jî quwetekî wan ê xurt heye yanî. Me re bêje hevalên jin taybet mehrecanê sibata xwe kirin, komê xweser pênc komê xweser derketin yanî. Karin bê hevalê mêr jî govendê bigirin, karin jiyan bikin, karin tekoşînê bikin, karin her tiştî bikin yanî. Belê. Rosêl te behsa jiya mesela zehmetiya kir. Te got mesela pir jin hebûn belkî zehmet bûn ku were mesela malbat derfet nedida, car carna civak derfetê nade. Ji bona wê mesela te bi xwe jî ev zehmetî jiyan kirin yan te jiyan nekir? Na êm ehlê min yanî nedigo nedigo ner û nedigo yanî êm wan jî ehlê wan digo weda nexweş e çûna me koman te dew jî mehrecan bû digo weda nexweş em nikarin zarê xwe bişînin wilo yanî ew jî li gorî exbara diçûn em çûn cem wan me got na yan tiştekî wilo tune wilo hezar. Belê ez tiştekî din jî pirsim Rosêl mesela civak civak çawa alîkar bû bi we re civak piştgiriyekî çawa da mesela hûn derdikevin ser dikê govendê xwe din pêşkêşkirin ew heyecana ku civak ji wer de pêşkêşkirin ew kêfxweşiya ku civak dide diyarkirin dema hûn govendê xwe digerînin ev bi xwe piştgiriyekê çawa dide we? Yanî wilo heyecanek jî mar çêdibe û va milet giş me re ne û kes didî me tune yî wilo. Belê. Ev cihê bêguman ku kêfxweşiyê dema ku mirov piştgiriyê ji civakê bi xwe jî dibîne. Mamoste ez ê wê ji te pirsim. Niha ji me re behsa govendê ku hûn didin pêşkêşkirin. Çend herêm hene? Sîstema wê çawa ye? Çîroka mesela her herêmekê çawa ye? We çi li xwe zêde kir? Çi ji nava xwe kêm kir? Rast e biriya ez derbasî vê mijarê bim. Dixwestin ser mijara te ji vala re pirs kir. Ez dixwarim bersivekê bidim jî. Niha di hemû saziyên Yani îdara zatî de Belê. Tenê çand û huner tewî ye. Çand huner hinek ciwanê şoreşger jî çand û ciwan evana tewî bê fon kar dikin. Belê. Rastî zehmetîkî pir mezin dibînin dema te jimarekî wisa mezin naz bêjim mînak navenda xebûriya çand huner jimarê endamê 205 endam in. Ji dervî rêveber û mamosta 205 endamê xwe çêbûne. Ew 205 endamana bê fon kar dikin te re. Rastî cêşek te re kar dike bê fon e. Rastî encamekî pir mezin tê di dema gotif qas jimar kom bike Tê derbasî navendekî bê fon. Û nan rewşa em tê de jiyan dikin çawa ye pêwîstî her kesî para heyî jî. Lê di vir de em çawa sîstemekî xurt hatiye avakirin, hizkirinekî xurt çandî hatiye avakirin heta ku qas jimar xwe tev digirî yanî. Rastî ev jî bêjin çawa rolekî pir mezin ji milê rêveberê tê tê dayîn heta ku qas jimar cimê bimîne yanî bê bê astengî û bê bê tiştek yanî divê vê navendê de xebat û jiyan bike. Erkekî pir mezin yanî rastî. Û di vi nav jî de nîvê wan jî hevalê jin in yanî bêjin. Rast e niha bêjin civak civaka me em em çiqa xwe bixwanin civakekî îslamî yanî. Di milê jinê de hinekî malbat hinekî diparêzin di vir de. Hinek hevalê me jina rastî jî xwedî biryar in yanî xwedî bersiv in dema ku tiştek tê ser asta yanî nîqaş tê ser asta çandê biryarê wan xurt yanî. Tevlîbûnekî xurt tê çêkirin. Em bêjin nebêjin dilê dayika cana jê tirs çeyî dibêjin nebin nabên tune. Bes dîsa jî malbat malbatê me niha em bêjin hemî malbat me ziyaret kirin. Rastî jî malbatin pir şêrîn in. Malbatin pir pir paqij in, pir baş in, pir balkêş in. Dema tu van nîqaş dike hemen hemen destê keçikê xwe dûr bê ji we kerem bikin. Yanî zarokê wan vana ne zarokê min. Zarokê ê rêxistinê ne. Dilim dixwest ez spasiya van malbata jî bikim yanî. Him tewî merşandine bê fon bê Bi alîkarî jî him jî yanî dibêje kerem bikin zarokê we ne emanetî we ne zarokê rêxistinê ne. Rastî vir jî de tiştekî pir xurt e pir balkêş me re. Ji bo te pirs kir ji bona meseleyê govenda me got di beriya beriya şoreşê de ew ew ast em negiyabûn asta ke em nas bikin her bajarekî me her metiqakî me herêma wê çi ye govendê xwe çi ne çîrokê xwe çi ne me nizanîbû. Piştre piştiye piştî şoreşê de derbaskirina hinek şêwirmendê me ji derve derbasî vir bûn, hinek hevalê me ji derve derbas bûn, pirs û lêkolîn hat kirin, hinekî derfetê înternetê bêtir vebû. Piştre me nas kir herêmê me herêmê me cuda hene. Herêmê min ê resen hene, govendê me yê resen hene. Dibêje her govendek çîrokek û her çîrokek dîrokek. Tenê me ji xwe re veya hafiz kir bes wata wê çi bû me nizanîbû. Piştî lêkolînkirinê û piştî danûstendinê me nas kir jî her govendek rastî jî watak xwe heye, çîrokek xwe heye, dîrokek xwe heye. Em bêjin beriya hezarî sala her kes zane çiqasî zilm û zor ser miletê Kurd hat kirin. Zimanê xwe qedexe bû, nikarî zimanê xwe biaxiviya. Diriya govendê re, diriya dengbêjiyekê re ew bûyerek hatine ser serê wan heta roja îro ji me re anîn derbas kirin. Ew bûyerana hemî ew govenda dema govendekê temaşe dike govendê me resen dema tu govend temaşe dike dibêjin şanokî îmaî çawa bêjim yanî laş çawa bersiv dide bersiva çîrokekê bûyerekê bûyî dide te. Govend ser vê astê de çîrokê xwe pir hene. Rastî jî piştî lêkolînkirinê piştî ya yanî rastî çiqasî em zengîn in di milê hunerê de di milê taybet milê govendê de zengîniyekî pir mezin heye cime yanî her herêmekî me bi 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 sedê govendê xwe hene herekatê xwe hene dîmenê xwe hene çîrokê xwe hene rastî nade Mamostak derbaskirina mamostakî ji derve ji me re Ewropa hatiye dekê mamosta Mistefa ji xwe spasiyê me ji bo wî hene jî mamosta Zana ew jî spasiyê me ji bo wî hene rastî jî piştî perwerdakê girtî bi mehane me ket em derbasî wan perwerda jî bûn ew govend hemî me ezber kirin navê govendê watayê govendê herêma kijan bajarî ye çîroka xwe çi ye na hemî jî hat ezber kirin niha di wekî navenda Xabûr Na em diesisînin Mavaro Sêrwan, hevalê me nî Loran ê me got kes Nur, em dibistanekî govendê ava bikin. Dibistanekî govendê him nîvîskî û him pratîkî em ê dersa bidin. Destpêkê de ev herêm a kure çîroka xwe çi ye, wata xwe çi ye, mana xwe çi ye, navê xwe çi ye, em hemî û ji xwe jî me niha zaroka dest pê kirî. Ji marekî mezin niha zarok cim me ne û him eşbal jî. Niha em li ser wan sekin taybet em dixwazin vê herêma resen derbasî mejiyê van zarokan bikin. Ev zarok jî karibin vê herêmê vê govenda biparêzin. Belê. Mamoste niha ji ber ku emrê komê dirêj e. Emrekî xwe yî baş heye. Ji kevintirê heye û heta roja îro berdewam dike. Ev çi qeysî barê we giran dike ku mesela îro ro hûn ji wan komên yê ku bikaribin hemû herêm û çîrokan bi rengê serê 100% pêşkêş bikin. Kêmasiyê wê nîn bin. Rast e. Ji xwe me dest pê got jî yanî koma tolhildan rastî komekî bi nav û deng e, komekî kevnarê. Çi barê we giran e di vî milî de? Rastî tu rast bêje barekî pir giran ser erkê me yanî rastî. Niha em bêjin hemî kes belkî dewamê wan sibaha tên heşt neh tên heta saet du çi malê xwe. Rastî çand û huner dewam jê re tune yanî. Çand huner dewam jê re tune. Rastî cana jê em saet 11 12 bi şev em digên malê. Yani em bêjim mînakek herî mezin do roja înê bû gerek me xwe sîrahet kiriba. Hevalek do taswîra klîbekê cime bû ser zaten ser şehîdayî û ser bêndavêyî ser lehengayî. Me çû çeyê Qereqozatê me taswîr kirin de em dewe şevê hatin. Em hatin derbasî civînekê navendê bûn. Paş hinek nîqaşat hebûn. Rastî jî erkekî pir giran ser me yê. Gerek ev kom em tim bêjin ber ev kom pêşkefe ne paşkefî yanî. Erkekî rastî pir mezin û pir giran li ser atiqê me û inşallah em ê li gorî baweriyê bin barê gavala dayî me û barê gavala wê ser atiqê me gerek em vî barî bigihînin serî yanî û inşallah em nehêlin ev koma tol hildan taybet em nehêlin ti carî lawaz bibe em ê tim bi pêşketinayê bifikirin û ji xwe niha jî ew kom jî di hundirê navendekê de nasî saziyekê de kar dike em bêjin saziya navenda Xabûr ya çand huner ew kom jî niha bi navê koma Toldan du komê sereke hene komek muzîkê jî Toldan heye û koma govendê jî Toldan heye ji xwe neka vala hewl dane navê wan koma jî biguherin yanî em bêjin têkevin nîtaqekê de civakî de rastî jî wek ez kesekî min te got me xwe di vê komê de ava kir hinek nîqaş hat kirin ji bo min mesela gotina nava jî bes koma tol hevdan yanî wê bimîne yanî muzîk navê koma toldanê bimîne yanî heta ev xebat hebe ev nav jî bimîne. Belê di pêşeroja we de niha wekî kom çi heye di pêlansaziyê we de hûn hûn ê tevlî çi bibin xebatên çawa hûn ê bidin pêşkêşkirin? Ji xwe demekî niha berî niha em xebatê herî mezin wekî sal hat kirin merecana Şehîd Bawr ya heftemîn em tevlî bûn. Li piştî wê bernameyê jî te dî hevalan gelek ame dîtin şopandin. Mehrecana Şehîd Bawer li Kobanê hebû ya şeşemîn. Ji nav hemî koma ew kom dawet kirin dixwest koma Hesekê biçe. Ji xwe me jî me erê kir em koma Tordan em tebasî wê mehrecanê jî bûn. Ew jî bi rengekî serkêf derbas bû. Niha pêşeroja me niha wek bêjin me got jî em dixwazin dibistanekî ava bikin li navendê ava bikin. Him bi navê Toledan Navenda Xabûr Me dibistanekî govendê ava bikin û him niha jî hinek çawan bêjin projakî mezin me biçê bikin. Projakî ser asta bajarê Hesekê hemû pêkhatî cihê xwe tê dibigirin Kurd û Ereb û Siryan û Ermen wan him govend tê de yî him muzîk him şano yanî wek wek. Projakê wek me sînemayê çêkin yanî me hemî beş tê cihê xwe tê digirin. Niha ev xebatê me niha girêdayî akterşî me xisî wê dike de. Û ji xwe ev ev proja me got jî niha klîbek a heval hojîn em teswîr dikin. Ew govend jî rola xwe tê dîze. Govend ser lehengayî, govendekî şer e û him jî ew baz tê de ne, ew govend di herême de ne. Herêmek deh govend me de ne. Yek ya Çebik, ya herêma Amedê ya şer e û ya din jî ya Qulingî ew jî ser baz ser teyrayê ew jî herêma Botanê ew her du jî me derbasî wê klîbê kirine. Projakî mezin niha em dixwazin bi rengekî akadîmî em kar bikin. Mînak em bêjin niha em ê derbasî daweta bin. Dixwestin bi rastî li ser kanala we jî em bêjin. Wekî koma tolhildan niha hezirtiyê me ji bo derbaskirina şahiyan bibe. Şahiyên daweta li bajarê Hesekê, bajarê Qamişlo bi kûdekê bixwazin li bajarê Cezîrê em karin tevlî bibin. Wek biryar hevala ji me li jor jî hatiye. Em karin derbasî şahiya bin. Him em cil û bergê xwe derbasî wan şahiya bikin, muzîka xwe nêresem derbasî wan şahiya bikin. Him jî em wek tevlîbûna çandê bi miletê xwe re di şahiya jî de em alîkar bikin. Ji xwe dê dekê jî de niha ew alîkariya bistînin jî ji xwe me me gotê ew dibistana ava dibe me bi alîkarî ava bikin. Him ji bo cil û berga jî him ji bo çi pêwîstiyê vê komê. Belê. Kar û xebatê me niha ev e. Belê. Bêguman gelekî spas dikin. Axaftina wê dawî jî dixwazim guhdarî bikim. Em dengê Rosêl piçekî bibihîzin. Rosêl di dawiyê de çi dibêje? Bangawaziya te heger ji bona her jinekê, ji bo her kesayetekî ku ji xewn û xeyalê wî ye tiştê hez dike pêk bîne, tu ji bo wan çi dibêje kerem bik. Yanî ê tiştê ji hez dike yan bera derbas bû ehlê wan yanî ser tişkî nearidînin. Yanî bi kûn veya ji wan re ji wan istifade tê jê dikin. Yani kum gelkî baş bikî yani tiştê di balayî de ser bikeve. Belê gelekî spas dikin. Mamoste hûn jî bixwazin herî dawî tiştekî bibêjin. Ez dixwazim spasiyekê bişînim yanî spasiyekê di rêya kanala me de bişînim ji her du mamosteyê xwe. Mamoste Mistefa ew kedekî wînî mezin ji bo me hebû taybet ji bo kesayetê me û ji xwe li kêleka wî jî mamoste Zana Ew jî ji xwe qewetekî mezin da me, min da pêş û him jî yanî çawa bêjim tiştê min dixwest dida me yanî ti carî ser me ne yanî negot na. Çi lazimî hebe keleka min sekinî heval zana. Spasiyê min ji bo her du hevala heye û ji xwe niha çalakiyek berdewam e li hemû Rojavayê Kurdistanê. Çalakiya em jî dixwazin Rêber Apo bînin. Em ji vîya kanala we de dixwazin bi navê Navenda Xabûr ya Çand Huner û bi navê Hereka Mezopotamya ya Çand Huner em jî dixwazin Rêber Apo bibînin. Belê. Gelekî spas ki ji bona peşdariya we. Bêguman serkeftinê her û her ji bona koma we û xebatê we bi giştî hêvîdar dikin. Spas ji bo we jî. Gelekî spas dikin. Bînerê me bêguman vê derem digihêjin dawiya bernameya xwe. Spasiya tevahiya mêvanê ku îro bûn mêvanê bernameya Roj Baş Kurdistan li Stûdyo Stêrk TV. Di vê dere digihêjin dawiya bernameya xwe. Ji bo we dibêjin hûn her şad dibin bi dosya çand bernameya xwe bi dawî dikim bi xatirê we. Nel malê nel malê fîstan erdê di malê Nel malê nel malê fîstan erdê di malê Birda wê da sedikê lê wek xezala dikalê Birda wê da sedikê lê wek xezala dikalê Nel malê nel malê fîstan erdê di malê Nel malê nel malê fîstan erdê di malê. Vê mal da ket ji jor da hemiliya di ser dil da Vê mal da ket di jor da lê hemiliya di ser dil da. Bi dizîka di ber xwe da lê sozek bi min re berda. Bi dizîka di ber xwe da lê sozek bi min re berda. Nel malê nel malê fîstan erdê di malê. Nel malê nel malê fîstan erdê di malê. Dimsê kuzê şêrîn e memka da hilm û bîn e. Dimsê kuzê şêrîn e memka da hilm û bîn e. Oza dila diqetîne lê kaval me ra dişkîne. Oza dila diqetîne lê kaval me ra dişkîne. Nermalê nermalê fîstan erdê di malê. Nermalê nermalê fîstan erdê di malê. Nelmalê nelmalê fîstan erdê di malê. Nelmalê nelmalê fîstan erdê di malê. Virda wê da sedikê lê wek xezala dikalê. Virda wê da sedikê lê wek xezala dikalê. Nelmalê nelmalê fîstan erdê di malê. Nelmalê nelmalê fîstan erdê di malê.